بله تماشاوین هجا و هفته جی اکیبا تشتانوک لا آمده ما تشتانوک و زوگوتنوک خوش بونوان آماده کری کورن ام به هفدرو برنامه خواه بشوپینن مرحبا جوارم هون چوانه؟ Sağ ol ablam. مرحبا اشتجوره Merhaba, spas. شن Sağ ol, gelek spas. Çau. طابع باشن سپاس دکن پرسه من هیه هون هر دو شکارن برسف بدن و تا بریوان چیه؟ ین کو پس خودی دکن ین کو هریا پس کردکن ین کو شیر پس ددوشن ین کو شوانتی ج پس رد دکن چیه گلو؟ Ek şirin pezde doşum. ین کو شیر پس ددوشن راسته ساعت خوش و تشتانو که من جی هیه تشتانو که من اوم اودا کششتی بلبل تده رونشتی چیه گلو؟ اودا کششتی بلبل تده رونشتی دقت بهستی اب تشتانو Şkisa ne be istiye. ته Nizam. ام İyi bülbül tedarun işte. نبیستی تمام جوی هاوینه حتی جوی هاوینه درسینه جلا میهینه جوی هاوینه حتی وی هاوینه درسینه جلا میهینه تکاری بیشه سه جارا سهرف Zor. جاره کی بیشه Jve havine, hayave havine, درسینه جلا میهینه derrisine cila mehine. Jve havine, hayave havine, cila derrisine, cila hine. Pirsa min eve mevluda kurmancı ke nivîsandiye a Melay Cizîrî Bebet Tahirî C Melay Batê D Mele Mahmud Bazidî ملا محمود بازدی Na چیه؟ Melay Batê Baba Tahirî Melay Cizîrî ملا جزیره Cizîrî te got Na ne Melay Cizîrî lê zigotino min jî heye o da şuştî bülbül te de rûniştî gelo veya çiye ودا شتی بلبل تیدا رونشتی والله در نظام û zigotino min jî heye Zugotinok tu dizane çiye ne were? زنگلوک Na, zugotinok. ازو گوتنوک زو ببی Ere, zu bibêje. Belê. Ji vê havînê heta ji wê havînê dirisîne cila mihîne. Ji vê havînê heta wê havînê dirisîne cila mihîne. والله هم نظام Ji vê havînê heta wê havînê dirisîne cila mihîne. Tê wisa hişk bêje. Zu bêje. جوی آوین من جلا ولا ام نظام بن عيب هري Ji vê havînê heta wê havînê dirisîne cila mihîne. ام نظام رام درام بêje. لنا قام بهم Pirseke min heye ji te. Wateya bêrîvan çi ye? Yên ku pez xwedî dikin. Yên ku hiriyê pez kur dikin. Yên ku şîrê pez didoşin. Yên ku şivantiyê ji pez re dikin. Gelo veya kîjan e? ولا انا زارم يا ناس بيريفان زارم يعني معنوي فيها وكذا نظام Bêrîvan e. ها بيريفان هري كوشري مديا بيريفانيز مديا فقط بيريفاني دتي بس مز ددش نظام çardek hizmetdik Saat xweş. û tiştanokek min heye odak şuştî bülbül tê de rûniştî. Dizane veya çi ye? Odak şuştî bülbül tê de rûniştî. ولا نظام biraz زارم بلبل قفزه لا وكذا زارم Beni spas dikim. Lê zigotinoka min te ji vê havînê heta wê havînê dirisîne cila mihînê. Tikarî veya bêje. Ji vê havînê heta wê havînê dirisîne cila mihînê. بيها بينا حتى بيها بينا درستين جنا معينه Saat xweş. Carekî de. صعب بيها بينا حتى بيها بينا درستين جنا معينه Mevluda Kurmancı ke nivîsandiye. Melay Cizîrî Baba Tahirî Melay Batê Mele Mahmudî Bazidî. ملي طاهمون ملي باهي Melay Batê. باطي Belê. Saat xweş. Ez spas dikim. û odak şuştî bülbül tê de rûniştî. Gelo veya çi ye? ودا شفتي Bülbül tê de rûniştî. û zigotinokek min heye herî dawî tê sê cara serhevdû mîna min bêje. Dibe? Ji vê havînê heta wê havînê dirisîne cila mihînê. Ji vê havînê heta wê havînê dirisîne cila mihînê.
في هافيني حتى وي هافيني جلا دمسينه درسينه جي نامينه Cinema. Kaçarı gidin beje. في هافيني حتى وي هافيني جينما دبرسينه Odak şişti, bülbül dede runişti. Çiye gelo? Oda şişti, bülbül tedar runişti. Bülbül okumuştu ki tedar runişti. Zugotuna kek min heye. Jive havine hatta ve havine. Dersine cila mihine. Dikarı beje. Jive havine hatta ve havine. Dersine cila mihine. Mina min beje. Jibe havini hatta ve havini Dersine cila derstini cela mihini. mihine. Vatea berivan çiye. Yen ku pez xwedî dikin. Yen ku hiriya pez kur dikin. Yen ku şîrê pez didoşin. Yen ku şivantiye jî pez red dikin. berivanan Ew berivan. berivanı keçim berivani yani çim beriye. Vakta peynire, vakta toraqe, vakta şire ha koçeriye. Spas dikin. O odak şişti, bülbül tede runişti. Çiye veya? O zugotun okek min hey. Jive havine hatta ve havine dersine cila mihine. Jive havine hatta ve havine dersine cila mihine. Demina min beja. Veya zugotun okek. Jive havine hatta ve havine dersine cila mihine. Ve havine, hatta ve havine drasine cila mayne. Bas. Ve havine, ve havine hatta drasine cila mayne. Kijan di nav Kurdan de wek kawaye hemdem tê binavkirin. نري ولاتي ما حلقة دا ديالوج كي شيء كا Mazlum Doğan, bazı dost ki Xan Şeref. مازن دوغان ولا بلا Bele, saat xoş. O tiştanok min jî heye, tiştanoka min ev e. Odak şişti, bülbül tê de rûniştî. Çiye gelo veya? ودا شتي بيام Odak şişti, bülbül tê de rûniştî. يعني Yani tiştanok veya. Ya tiştanok ev. Odak şişti, bülbül tê de rûniştî. تبي تبي ما في açıklama yok قاضي ودا شتي çkin ولا Tamam, spas. az via استشر Pirsa min ev e. Hozan Serhat ji kîjan navçeya Agiriye. A Giyadîn, B Bazıt, C Zetkan, D Panos. Ji kî derê? Her piraniye mi valla nizam. Her nizam. Merhaba. Merhaba. Çavaye. Başım sabit. Çağan baş. Abi, spaskim eji başım. Odak şişti, bülbül tede rûniştî. Çiye gelo? Oda şti. Bülbül tede rûniştî. Oda şti. Bülbül teder unişti. Ji vê havînê heta vê havînê di risîne cila mihînê veya zû gotunoke tê mîna min bêje. Ji vê havînê heta wê havînê di risîne. Avine hatta ve avine. Dresine cila mini. Car ki tentbeje. Ji vê havînê heta wê havînê di risîne cila mihînê. Dresine cila mini. Jeve avine hatta avine dresine cila mini. Odak şiştî, bülbül tê de rûniştî. Gelo veya çi ye? Oda şuşti bülbül tedar unuşti. Ev çi nizanım ki. Uyajı nizanım. Cevale me pırsiye. Odak şiştî, bülbül tê de rûniştî. Na. Nizanım. û zû gotunekek min heye herî dawî ji vê havînê heta wê havînê di risîne cila mihînê tê mîna min bêje dibe. Dibe. Cive havine hatta ve havine درسینه جلاب مهینه Tamam katü tene bêje. ولا نزانم Spas save. Zû gotunekek min heye oda şiştî, bülbül tê de rûniştî. Çiye gelo? ودا ششتي بلبل تدرنشتي زواجه بوكه شي ودا ششتي Dilette zavacı heye herhalde. زواجه مش خوش زواج Sevcendi.
Em dibêjin biborîn. O da şişti bülbül şişti. Valla ya der naxist. û zigotinokek min jî heye ji vê havînê heta vê havînê di risîne cila mihînê. Ji vê havînê heta vê havînê di risîne cila mihînê. Tê mîna min bêje. Dibe? Ve zivstana havine. Gene söyle gene söyle. Ji vê havînê heta vê havînê di risîne cila mihînê. Ji ve havine hatta ji ve havine devestine cile nevine. Cile. Ji vê havînê heta vê havînê di risîne cila mihînê. Ji ve havine hatta ve havine devestine cile mihine. Ê tiştanoka xwe bêjim. Oda şiştî, bülbül têde rûniştî. Çi ye gelo? Odak şiştî, bülbül têde rûniştî. Tiştanok ye. Ez vana nizanım fatışta. Evan nizanım fatışta. û zigotinokek min heye. Tê mîna min bêje. Ji vê havînê heta wê havînê di risîne cila mihînê. Ji vê havînê heta wê havînê di risîne cila mihînê. Dikarî bêje wek min. Ka carekî bêje he. Ji vê havînê heta wê havînê di risîne cila mihînê. Çikekî bêje. Ez nizanım yaşı. Tê mîna min bêje viya. Mina mina. Merhaba ji were. Merhaba, Çawa ye? baş tu çavaya. Ez jî başim spas dikim. Pirsekê min heye û tiştanokek min heye. Kîjan di nav Kurdan de wek kawayê hemdem tê binavkirin. A Mazlum Doğan be bazê dostkî C Xan Şeref de Masum Korkmaz. Ah, Her bir şey saat hoş. Kapsekine. Ez ê diyarî kî jî bidim te. Odak şiştî, bülbül têde rûniştî. Çi ye gelo? ez nizanım. Hı. û zigotinokek min jî heye. Ji vî alî, heya wî alî di risîne cila mihînê. Çi dikarî vê asê cara bêje? Ji vê havînê heta vê havînê di risîne cila mihînê. Ji vî havînê heya wî havînê di serîne ez nizanım kam çevirmişkim. Odak şiştî, bülbül têde rûniştî. Gelo vê çi ye? Nizanim. Nizanim. Nizanim ya. Erê nav kurmanciya te baş e? Ejlici mi? Newsa gerek baş peş xwe. Zigotinokek min heye. Zigotinok dizane çê ne? Zigotinok wisa tu zû dibêje li ser hevdû tu dibêje. Ji vê havînê heta wê havînê di risîne cila mihînê tê mîna min bêje. Ev zigotinok e. Zugotinoke. Ji vê havînê heta wê havînê Havine heta vi havine. di risîne cila mihînê. Dirisine cila mehine. Îca tê tenê bêje veya. Nikarim. Tamam spas. Sağ ve. Zigotinokek min heye. Tu zigotinok zanî çi ye? Ez pir nizanim. Pir nizane. Ka em beelime. Dibe. Zigotinok tekerleme. Tamam. Em ê zigotinokê bêjin. Ez çi bêjim tê jî mîna min bêje. Tamam. Ji vê havînê heta wê havînê di risîne cila mihînê. Mîna min bêje. Ji vê havînê heta wê havînê di risîne cila mihînê. Ka bêje? Wî havînê heta jê havînê Erê. dibirsînin Cila mihînê. cina mihînê. Ka îca tu tenê bêje? Kez nizan were nizan. Tamam spas. Sağ ol kardeşler. Odak şiştî. Bülbül têde rûniştî. Gelo veya çi ye? Oda şiştî, bülbül têda rûniştî. Vallahi der nizanım. Tiştekî wisa em pê daxivin. Ez nizanım, bê mezan. Deve, Ne deve lê tu nêzik bû. dîl, Kurmancî. zaman. Belê, saet xweş. Were freyman. Kerem ki ev xelata me ji bona te. Spas. Serçavan teşekkür. Zimane. Belê. Kerem ki xelata me ji bona te. Spas. Spas. Zaman. Erê, saet xweş. Kerem ki xelata me ji bo te. Spas maliya. Baş malatezi. Ew tiştere. Ev zaman bu. Belê, saet. Ne saate tezi xoş. Kerem ki maliya va. Teşekkür maliye bakırsa. Zaman. Zaman. Erê zaman. Kerem ki diyariye me xelata me ji bona te. Spas maliya. Bas balî. Çi ye? Zamana. Belê, saet xweş. Kerem ki xelata me ji bona te. Spas dikin. Çi ye? Dil, Kurmancî. dil, Kurmancî. zaman.
بله هر بجی ساعت خوش کرم که سپاس مالی Eyvallah sağ olasın. کرم که خلاطه مشبوطه سپاس Abi teşekkür ederim. Sağ ol. کرم که دیاریا مشبونته مالی آوا خلاطه می Spas. Spas. بله تماشاوان هجا و هفته جی لناو کولان آمده ما پرسین خوا پرسین ما زوگوتنو کو تشتانی که خوا پرسین ام هاتن داویا برنامه خوا بمینین خیر و خوشیه ده دم باش